Temaşevanên Rojava TV mijarê ku vê hefteyê em bişopînin di derbarî amadekariyên xelkên deverê ji bo pêşwazîkirina cejnê. Bînerên me ev roj rojên berî cejnê ne. Wek ku tê xuyakirin jî tevgereke xurt di hundirê bazarê de heye. Xelk xwe amade dikin da ku cejnê pêşwazî bikin. Ê ku şêraniyê dikire, ê ku zarokê xwe bi cil û berg dike û her wekî din pêdiviyên cejnê. Lewma jî me dixwest em atmosfera cejnê bi we bidin temaşekirin. Bînerên me em li bazara bajarê Qamişlo ne tevgereke xurt heye wek ku tê gotin rê û rêwanî di hundirê bazarê de tune ye. Em binerin bê ka amadekariyên xelkê bi çi rengî ne, gelo gazinên xelkê îsal ji esar yan jî nirxê kel û pelên amadekariyên ji cila hene yan na. Çawa ya? Cejna te pîroz be. Wî te jî Rabbî. Sax be. Çawa ye? Hûn li vir şekir difiroşin? Erê belê. Çawa ne? Esarê îsal çawa ne? Xudu yanî gor pere baş e yanî. Meqbûl e îsal? Meqbûl e îsal. Yanî minek me binewirîn esar çawa ne? Kîlo bi çilî, sedî, 75, 60 ew. Yanî li gorî hemû tabaqatê civakî hene. Ê bixwaze erzan heye. Yê erzan heye yê biha. Bêtir iqbal li ser kîjan ê esarê meqbûl? Yê meqbûl yanî yê çilî, 45 e. Milet wê dibe. Eywa. Tevgereke çawa îro rojê berî eydê ne? Xwedê îro baş e, îro biçikî herikî yanî, îro biçikî herikî. Baş. Yanî milet xwe hazir dike. Xwe hazir dike înşallah xêr û selamet eyda me yê derbas bê û kula em tu bi xêr. Sax be. Rojî baş derbas bû îsal ecwayê wê jî xweş bû. Elhamdulillah tiştek tune. Emin çawa yî ewlehî çawa yî apê Tiştek tune elhamdulillah paqij e. Tevger îro xurt e rê û rêwanî û godbêjin tune. Îro ne biçikî hereke çêbû. Ka tu çi hêvî dike di vê eydê de? Hêviya te çi ye? Wallah hêviya min Xwedê Teala derbas ke bi xêr û selamet û milet hemû bi xêr û selamet bê û eyda xwe bi xêr û selamet bikin û sax. Eyda te pîroz be. Her sal bi kêf û xweşî be. Ya te jî Rabbî. Yadê merheba ji te re. Hela ser çavan. Tu çawa yî? Başim tu sax bî. Çawa yî? Başim tu sax bî. Cejna te pîroz be. Eyda te jî pîroz be ser çavan. Yadê ev rojê berî eydê ne. Ka te hatî bazarê, te haziriya xwe eydê dike, tevger çawa ye? Wela tevger, wela tevger baş e bes buha ye. Gelekî buha ne. Buhabûna çi bêtir heye yadê? Gelekî a şekir heme tişt heye. A şekir heye. Te şekirê xwe eydê kiriye? Hîn ez dikirim. Hîn te dikire. Çawa ne? Esar çawa ne? Xwedê esar buha ne, gelekî buha ne. Yanî kîlo çi ye? Dibînim yanî yê erzan jî heye. 50 û 200 reyî. 50 û 200 reyî. Û heye 25 a mişekel. Ha. Ca her yek li gorî îmkaniyatê xwe û li gorî qeweta xwe. Her yek li gor qeweta xwe bikirin. Ha. Lê meselen sê çar kîlo diyafê ji te lazim e, ji zarokan lazim e. Yanî wê teqrîben eydaniya te şixulê milyonekê teqrîben ji te lazim e. Ha, milyonek lazim e. Wekî din te çi hazirî kirine? Xwedê ana me haziriya şekir dikirin wekî din tiştek nekirin. Tu çi hêvî dike di vê eydê de hêviya te çi ye dê? Hêviya me em dixwazin yanî dinya xweş bibe û ev herbaya nemîne û em wilo di xweşiyê de bin ala tu di xweşiyê de. Sax be. Cejna te pîroz be. Her sal bi kêf û xweşî. Her sal bi kêf û xweşî û bi serwet be. Saet xweş. Sax be. Helal. Apo merheba ji te re. Ser çava gelekî bi xêr ya hela. Cejna te pîroz be. Ya we jî ya ehle û sehle ser çava. Rojî bi selametî derbas bû îsal. İnşallah inşallah bi Eva ya roja berî cejnê ye. Ka em nas bikin tevger çawa ye, hereket çawa ye? Xwedê behdele ye. Çima apo çima? Xwedê tişnayî de kiryarî û alem feqîr e û ez te re bêjim ne av e û ne kehrebe ye û ne mazot e û ne xaz e û ne benzîn e tiştek nîne. Çima çima? Nîne. Wallah nîne. Ma qelîla xazê 10,000 wereqe 450 60,000 wereqe ma ne cerîmet e. Hema ber 25,000 a bana. Ka ana îro mewdûê me ji bo eydê ye. Ka hereket çawa ye, esar buhan e, ne Xwedê xero me me. Texmekî kurik bi şeş heyvî me kiriye bi 200,000 wereqa. 200,000 wereqa. Yanî cil û berg buha ne. Hemû tişt biha ye. Ne cil û berg. Kîloya şekir bi par 15,000 wereqa bû, îsal 50,000 wereqa ye. 50 tu dibêje buha yî ma. Ya ma ma alem çi distêne wellahî kurekî me ev 11 sala bi YPK'ê re ye sed û milyonek û 400 hezarî distêne û pîreka wî û kurkî wî li cem in. Bedlekî kurkî kiriye bi 100,000 wereqa. Ê ma çi çilo ne biha ne? Allah yerda aleyk. Wekî din hereket çawa yî? Tevger xurt e, ez bînim xelk xwe amade dikin da ku va rojê pîroz Xwedê pêşwazî bikin. amadebûna wan jikê ji ê derve ye. Xwedê kurikî me niha li derve ye tiştek pereyî me şiyandiye em ber xwe ser serf dikin. Baş. Got li ser îtîmada me ser vê dirê bê bi Xwedê ti tişt nîne. Erê Yani wallah. dibêje ratibê we têra we nak. Ya qîma ratib 1400 milyonek û 400 ka wê têra çi kê? Xwedê têra. Mesrûfa eydê zêde ye. Û mesrûfa eydê zêde ye, wekî dî jî zêde ye. Kîloya ferûca bi 40,000 wereqa. Par bi 15 16,000 wereqa bû, îsal bi 40,000 wereqa ye. Ya xalo. Yanî li vir her malbatek li gorî dexlê xwe, li gorî îmkaniyatê xwe, xwe hazir dike. Ê bi Xwedê hinek jê hene ti dexlê wan jî nînin. Gelekî feqîr in. Û hinek jê hene la bileh halê wan xweş e. Erê welleh. Ewlehî çawa ye? Emna me a sûkê, emna me yê mentiqê tu çawa dibînî? Xwedê xalo ma bi çilo dibînin. Hema go go av û kehrebê bidine me em elif xêr in. Û xazê xazê ji me re binezilênin. Yanî nema weda tê hemlandin lo. Xwedê deh qenîneke aliyê ji tenûrî 160,000 wereqa. Apo katê hêviya te çi yî divê divê Hêviya min ku xwe ji me re xweş kin ya. Divê eydê de ji bo mentiqa me, ji bo deverê tu çi hêvî dikî? Xwedê ez dixwazim ku ku xweş kin ji me re. Yaxî şer'ê me nema bi kêr tên. Wed'ê me ne xweş e. Meîşet zehmet bûa. Yanî tu hêvî dikî ku jiyana xelkê deverê xweştir bibe. Û ji hal û bêhtir jî. Û ji hal û bêhtir jî. Yanî em di vî wed'î de gelekî em şepirze bûne welleh. Erê welleh. Saeta te xweş. Ser çava. Cejna te pîroz be. Her sal bi kêf û xweşî be. Ser çava ehle û sehla ya. Yela. Sağ. Merhaba ji te re. Ehlen ser çava. Tu çawa yî? Walla tu sax bi Rabbî elhemdulillah. Cejna te pîroz be. A te jî pîroz be tu sax be. Sax be. Îro tu hatî bazarê ev rojê berî cejnê ne. Ka haziriyê we çi ne ji cejnê re? Hereka sûkê tu çawa dibîni? Xwedê hereka sûkê baş heye bes esarê wana ke inu yanî hinek jê hen ji wa tên bikirin hinek jê hen ji wa nayên bikirin. Xwedê me gelekî bazar kir hinek jê tiştê wa gelekî bihan. Wek çi mamoste yanî bêtir esarê çi te bazar kirin û tu nerazî bû jê? Ez dihesim yanî inu teqmê ê zaroka bêtir bihanin. Cilê zaroka bihanin. Çekê zaroka me kirîn tiştê eydê erê wele. Baş e. Wekî din şêranî, kulîçe, piskewît, wekî din şekir, esarê wa tu çawa dibînî? Na esarê wa baş in, baş in, baş in. Yanî henin esarê yanî li gor her yek û li qeweta xwe yê bikirin. Yanî ê erzan jî hene. Ê erzan jî hene û ê buha jî hene. Her malbatek li gorî. Li gor wek bê li gor qeweta xwe yê bikirin. Bes dê ê malbatek û zarokê wa pir bin, cejn, eyd ji wa re giran û bi taybet gerek Mero cejnî dî kêfa zarokê xwe bîne. Erê wilo yî teb'an. Ê wekar meselen ana ê gog madiya wî hebe û xweş be yanî mero li gor raya zarokê xwe dire çi qit'a hebe bazar bikin jî buha be jî mero ra cê dê. Wextê gavak nebûn hebe tune be tê li gorî li gor madiya xwe û zirûfê xwe mero ra cê dê erê wele rast e. Ev keçika xweşik te re yî merheba ji te re. Merheba ji te re. Tu çawa yî tu baş î? Baş im sax bim. Em karin navê te nas bikin. Bela be. Navê min Gulnaz Wedî Yûsif e. Baş e. Gulnaz tu bi dayika xwe re hatiyî bazarê te cil û berg ji xwe re kirîn? Belê min ji min ji xwe re ji bo cejnê berî cejn anî bê min haziriya xwe kir. Baş e. Gulnaz te li gor dilê xwe kirî ya te li gor dilê dayika xwe kir? Dayika min digot xweşik e lê gor dilê min bû lê min Min raya wê jî dixwest. Baş e. Tu dixwîne Gulnaz tu derê kîjan dibistanî? Ez dirim di medrese dibistana Colan û sinfa şeşan im. Baş e. Tu zimanê kurdî dixwîne? Zimanê Baş e. Tu baş zîrek e di xwendina xwe de? Baş zîrek im. Baş e. Ka tu çi hêvî dike vê cejnê ji bo zarokên deverê? Hêviya te di vê cejnê de çi ye Gulnaz? Ez dixwazim ku pêwîstiya We zarokan bi cil û bergan heye ji xwe cejn bi cil û bergan û bi şekrê heye. Cejnê xweş dibin, kêfxweş dibin. Ez hêvî me ku esarê we dakevin belkî zarok bixwazin ew ya ew cil û bergan belkî biha be ji wan neyên. Îca bîkûn dakeve. Yanî tu dixwaze ku erzanî hebe da ku zarok li gorî dilê xwe cil û bergê xwe bikirin. Baş e, cejna te pîroz be. Cejna te jî pîroz. Spas dikim. Spas. Spas ji bo te jî. Spas bo we jî saeta we xweş sax Hêviya te jî vê cejnê nas bikin ji bo devera me, ji bo mentiqê tu çi hêvî dike birêz? Xwedê ez bi hêvî me vê kesê wilo madiya çî bi wilo musaedê bar bikin û arkariyê miletê xwe bikin. Baş. Go giş kêf xweş bin û vê eydê wilo dilê wa xweş bibe. Saet xweş. Gelek spas bo te. Sax rebî. Saeta we xweş. Xalo merheba ji te re. Ser çawa li ser. Tu çawa yî? Baş sax elhamdulillah. Cejna te pîroz be. Ya te jî pîroz be. Ser ser. Kam te nas bikin dest pê Navê me Azad. Baş e. Xalê Azad evaya rojê berî cejnê ne. Em dibînin tevgereke xurt li bazarê heye. Tişkek hîn nebe wilo. Çawa tu tevgerê çawa dibînî? Harika baş e, şixul baş e. Tevger ba tevger baş e xwe Yanî xelk xwe hazir dikin ku cejna xwe pêşwazî bikin. Belê belê yani cil salê carekê alim îro carê karê nok xwarinê her roj mela talim dikirî. Baş e. Tu xwediyê vê meheleyî cil û berg in. Belê. Me hin gelek kes dîtin îsal gazinên wan digot belkî ê şêranî esarê wan no'en ma baş e. Yanî erzan hene buha hene. Lê cilê zaroka xelk îsal gazinê dikin ji bo habûna wan. Akîd akîd biha mesela mesela rê û dûr tê bid'at carna û cara bid'at tune û tfeqidê talebe çi qet tfeqidê talebe ser cêr bê. Ana feroş Sebeb sebeb çi îsal ew qeysî cil buha ne yanî. Kêm kêm tên. Kêm derbasî devera me dibin. Kît kêm tên heta gul çi çi bê got got feroş kêm û kêm biha bû. Fikçi çi tiştê got kêm dê biha dibê. İstiqlal istiqlal. Yanî ne mesela inu ticar istiqlalê dikin inu talebe heye. Belê belê istiqlal jî heye û talebe jî heye. Yanî mişkile ne ji ba weyî li xwediyê mehela. Na ma çi bê me yan ji qinanê xwe digerim çi dibê. Yanî hûn çi qeşî erzan bin hûn ê ew qeşî erzantir bikin. Çi erzan bê erzantir bikin. Yanî ticarê me gerek bêtir bi miletê xwe re alîkar. Tacirê mezin divê alîkariyê bike. Ne tacirê biçûk çik yani nanê xwe dike. Tacirê mezin ew pera dide hevdu. Tacirê mezin çawa dikare kî kare wî debit bike? Gelek reqabe hebe û muraqebe bike. Ana mesela ferûca 30 kîlo bi 38 hezar ji bo çi? İstiqlal e mesela. Em hero mesela alem mihtacî nan û xwarinê. Be cil ez kam çakal xwe nek. Bes xwarin divê tiyomî bixwî. Niha ka tu hinek esara ji me re parve bike. Mesela korikekî 6 salî Çi qeys teklîfe jêr lazim e ku tu cil û berg û bota kî. Teqmekî tê jêr bê nekî min 150 hezar. Ev ê erzan yanî. Ev ê erzan dis. Ez ê erzan wesat têrim salê bilan cem tinin. Ez ê wesat têrim. Ê bilan cem. Li gorî madiya civakê te tîne. Gorî vê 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 sûkê. Sûkê dî gelkî bana nayê mesela. Ev sûk bêtir şe'bî ye. Bêtir erzan tir e. Erzan tir e. Mesela wir teqm kê 500 hezarî em nikan 500 hezarî bê. Te boteke ji jêr 100 hezarî bikire. Na na malê feqîr e. Yanî yek sêzarekî hebin milyonek wereqe jêr lazim e wa bi cil û berg. Belê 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 wilo ya. Baş e. Wekî din hêviya te çi di vê cejnê de ji bo mentiqê, ji bo devera me tu çi hêvî dike di vê cejnê de apo? Dixwazim eman çêbê û xweşî çêbê û ev yanî. Sax be. Sax be. Cejna te pîroz be. Te jî pîroz be. Her sal bi kêf û xweşî be. Saeta te xweş. Ser çawa ser. Ser ser çawa ser. Apo merheba ji te re. Wey serçavê min gelekî Cejna te pîroz be. A we jî pîroz be gelek cejnê xweş bivînin. Sax be gelek spas. Tu îro hatî bazarê hûn amadekariyên cejnê dikin ji xwe evana rojê berî cejnê ne. Haziriyê we bi çi rengî? Xwedê Pismamê delalî taban berî gişî me got em cejna we gişa pîroz dikin û Xwedê esar tiştekî nayê qebûlkirin ebeden. Yanî ana ale sebîl mîsal ez daketime ez ê hinek xirat bikirim milyona ti datîne. Yanî heqîqet jî anek em dibînin ser Facebook û erê na pera dixin ereboka û dimeşînin. Yanî ne bi wî şeklê rengê hanê lê bes gelkî nêzîkî wê yî jî. Îja Xwedê em înçê me û milet bi. Sebeb çi yanî meselen perê Sûrî bêqîmet bûne, dolar zêde buha bûye, ticarên me rojên wilo îstiqlalê dikin yanî em nas bikin mesele çi ye? Gelekî ticarê me van rojê fedîl û rojê rojî pir îstiqlal kirin. Feêdinê jî înîkas dibe ser hemû kesî yanî. Ser xwe re înîkas dibin, ê xwe re ser. Cilan înîkas dibe ê cila ser ê şekira diekise yanî. Mecbûr jiyan bike. Buhabûn bifiroşî ber ku buhabûn bikire. Ana ez îro ez cila difiroşim ez ê ez ê herim şekira buha bikirim ez ê cilê xwe jî buha bifiroşim. Nas kir. Îca giştik li dor hev dizîvire yanî. Gelek kes hene meselen mehelatê wa tune ne, emal in, Emal in, feqîr in, xizan in, ka vana Xwedê miînçiyê me wan be yanî. Em giş feqîrê Xwedê ne wek dibên. Ê bes ka me biliyet de hîna. Apê delal yanî ez dibînim îro hereka sûkê gelekî xurt. Tevgereke xurt heyî. Qurban bi Xwedê gelek xelk hene nakirin. Tên ji xwe re dinerin. Ya ez wekî îro ê min dilê min dibijê tiştekî ez ê dixwazim bikirim. Bes ez têm ez bînim bêrîka min alî min nake ez vedigerim. Yanî te sê çar cara bazar bikî jî. Eywa sê çar car tê bazar Dibe ku tu dawî neyê bi dilê xwe jî bikirî. Bidebit eywa. Û gelek xelk jî hene bi rastî belkî perê wan hene û ji derve jî ji wan re tê. Xelk nî hene jî wereqe ji wan re nayê. Fe Allah yekûn bil awn. Lê rixmê wê jî yanî mesele çawa yê li ba me eyd wek tişkî taybetmendiya wê heye. Tu feqîr bê, tu têr bê, gerek tu xwe hazir bike. Tê bînê, tê zarokê xwe jî Tê zarokê xwe re cila bikire, lawkê biçûçik meselen qebûl nake. Ew nizane bêrîka bav valayî ne valayî, dawa cilê neh dike. Mukrehan exake la betel. Û tê bînê, tê bînê yanî. Bi taybet em bêjin meselen malbatek sê çar zarokê wa hebin, Barê wana bêtir giran dibe. Ekîd e. Ana ka ê me xortê me hene. Xort in. Ew jî mutetelebatê wan hene. Çar in. Fe kêmanî bi kêmanî ji wan re 5 milyon wereqe lazim e yanî. Ji bo di nabêna şekrê îdiyê û çekadê û tehdîratê wê û bal û xwarin û vexwarin. Ev ya hîna em di çend rojê ewil de ne. Ka sib du sib ka bê çiqas hejmar lazim bibe Allahu alem yani. Hazirkirina eydê jî giran e diyafe li vir jî ez dibêjim her kes li gorî îmkaniyatê xwe diyafa erzan jî heye û a buha jî. Xwedê a erzan a erzan erzan îro kîloa şekir 50 hezarî ye. A ev şekirê ê gilserê mirî ya dixin ranabin. Lê li aliyekî din jî Emn û ewlehiya mentiqê baş e, yanî meşkilal tune ne, ewlehiya me baş e. Ev ya a xweş e, ev ya mentiqa gelkî elhemdulillah yanî nuqta gelkî baş e. Yanî gava dijin cejn aramî tê bîra mirov, aştî tê bîra mirov, biratî tê bîra mirov, çûn û hatin, sîlet rehm. Ji bo wê jî tu çi hêvî dikî? Ku rojên çawa bi ser mentiqa me dibên, tu rojê çawa ji bo xelkê û pêkhateyê me yê deverê dixwazin? Em gelkî hêvîdar in birayê delalî gi ev emn nîhanî tenî bera ji me re bimîne û bera bera mewad çiqa buha dibin bera buha bibin û çawa dibe bes hem jî ev emn nîhanî Xwedê ji me re wî dûm bike. Û tiştnî din ê ji me re dernekevin ser peyasê ew ê gelkî baş be yanî. Cejna te pîroz be. Her sal bi ser miletê deverê û bi ser cîhanê tu bi xêr û xweşî were. Amîn amîn ser milet tevî û ser cîhanê û ummeta û alemîn. Gelek spas ji bo te. Saet xweş. Memnûnê we me. Saet xweş. Merhaba ji te re. Ser çavê me bi xêr û silamet gelekî bi xêr. Cejna te pîroz be. A te jî pîroz bê. Ya gelê Rojava bi temahî pîroz bê. Sax be gelek spas. Îro rojê berî cejnê ne. Ev tilvê me helê kar dike, me hela te ya cilayê. Tevger çawa ye? Xelk gazinê dikin ji Ji nirxê cila birêz. Ji xwe wek tê zanîn ev îro 25 26 rojê ye. Çend rok ji bo eydê maye gel bi temamî haziriyê xwe û cejnê dike. Bes ev hazirî bi çawa derbas dibe em dixwazin hinekî behsa wê bikin. Ji xwe wek tê zanîn ev dema çar meh pênc meh Rojava rastî gelek êrîş bi em bêjin topbarana Tirkiyê Vê yekê gelek bandor li em bêjin li ewlehiyê kir. Ji ev ewlehî jî çawa tê parastin bi bi saya hêzên em bêjin Qesedê, YPGê, Asayîşê, Ewlehiya Hundirîn. Vê yekê gelek bandor kir. Em bêjin topbarana Tirkiyê li ser Rojava ev nuqta herî girîng bû ku bandor li tevgerê kir. Tevger jî ne wek salê çûye. Yanî li gorî em dibînin ne wek salê çûye. Gelekî sivik e. Yanî salê çûyî ji îsal buhatir bûn birêz? Gelekî. Yanî ferqa di em bêjin temenê destek cil ji salay çûyî û îsal yanî nefsa qet'eyê gelek çûye ser. Yanî nefsa. Yanî esar jî buha bûne îsal. Gelekî buha bûne. Xelk gelekî gazinê dikin. Yanî bi taybet hûn xwediyê mehelata. Em hinek zelal bikin yanî çima esar buha ne? Buhabûn ji ku tê? Niha bihabûna ku çê dibe, bihabûna ku hey yek jê kargeh di herêmê de tune. Kargeh tune. Ji derve tên. Ji derve tên. Ji hundirê Sûriyê tên û ji Tirkiyê tên. Ê ji Tirkiyê jî tên diriya Başûrê Kurdistanê mebera Fîşxabûr re tên û beşek jê diriya Minbicê re tê. Û yê hundirîn jî diriya em bêjin Firqa Çara re tê. Qit'e em bêjin di hundirê Sûrî de 5 dolara bê heya digihê destê me digihê 15 dolara. Yanî gumrika wê û perê gotên distînin di dafê wê ye. Dafê wê ye. Û di heman demê de ê Tirkî jî nefsa sedem ji ber ku kargeh di vir de tune. Yanî kargeh devera me hebana wê esar gelekî kêm. Yanî niha em bêjin malbatek bixwaz bê haziriyê xwe û cejnê ji zarokê xwe re bike. Yanî em bêjin bi şekil am Bi giştî malbatê Rojava sê zarok in, çar zarok in. Yanî hene heya heft heşt zaroka jî. Yanî tên buha dikin ev qit'a çiqas ye bi sedim in. Tengav dibin. Yekî sê çar zarokî hebin her yek sê pêş 6000 wereqe jî lazim. Kêmanî û şêranî jî bi vî rengî ye mesela esar buha bûnê mamoste. Ana şîranî gazin hene yanî tên wextê destek cil ji zarokê xwe re bikirin tên ji me re dibêjin Bi ewiya û em heya sê zaroka hazir bikin û heya em şîranî bikirin 300 400 dolar ji me re dibin. Ticarê me jî rojê bi vî rengî îstiqlalî li ba watinê hinkî be ku tu xwediyê mehelê cila ye. Xwedê ana mesela îstiqlaliyê ewaya dibê meselek dî. Kî dikare ser wê bisekine? Evaya diviya temwînê re bê. Temwînê û desteya aborî. Desteya aborî. Baş e. Ez dawî divê ji te pirsim tu çi hêvî dikî di vê cejnê de ji bo gelê deverê, ji bo devera me? Ji ber ku cejn bi aştiyê, bi biratiyê û bi dan û stendin û wekhevî û çûn û hatinê tê naskirin. Ji bo wê jî te behsa topbaranê kir destpêka axaftinê xwe de. Yanî dewleta Tirk dewleteke xwe bi navê Îslamê van dike. Do bû pêr bû seyarek li Kobanê dîsa hedef girt û em rojên pîroz in yanî ya cejnê yan jî rojî ye. Ji bo wê jî tu çi hêvî dikî ji bo devera me dawiyê? Xwedê hêviyê me gelekî mezin in. Hêviyê me rojên xweş em bibînin. Rojê ji vê va rojê em tê de derbas dibin xweştir, aramî bêhtir. Ev jî hêviya me ji em bêjin ji dewletê cîhanî bi temamî ku eydên bên, cejnê bên, rojê li pêşiya me çareserîk bê danîn. Ev mesela topbaran e. Gelo ma yanî nabînin. Rojê bi deha teyare ji Metarê wan dirabin, metarê Tirkî dirabin li ser hêzên em bêjin hêzê tehalfê re dirabin diçin û tên gelo vî vê yekê nabînin. Hêviya me ji hêzê tehalfê yek ji dewletê em bêjin cîhanî dewletê uzma yanî em hêviya rojên xweş. Gelek spas ji bo te, cejna te û tevahî pêkhateyên deverê û cîhanê pîroz be. Awe jî pîroz bê ser çavê me. Gelek spas. Ehl û selam. Xalo merheba ji te re. Hela hebîbî. Tu çawa yî? Ser serê me. Cejna te pîroz be. Ey te jî ê wekîşa pîroz be. Sax be gelek spas. Ka hereka sûkê çawa yî, bazar, tevgerek çawa îro no heyî? Ê wellahî hereka ez ê çi te bêjim. Xela yî û giran e. Çima xela yî? Esar baş in li gor me dît. Ê ya alem hinek feqîr in. Nikarin. Yanî ne hemû kes kare. Te fêm kir min? Ji weda ji feqîr re zehmet e. Wilo yî. Erê ger ku mesrefa cejnê giran e. Giran e û zehmet e û Xwedê miîntê feqîr bi û Xwedê umûrê bizabitîne û vî beledî xweş bike bi cahê nebî cahê Xwedê înşallah. Hereke çawa ye? Hereke Hereke baş. Xurt e. Hereke xurt e. Hereke xelk hene maşallah hereke baş. Emin heye, ewlehî heye. Emin heye hemdulillah û hemû tişt bi selametî înşallah û giş xêr û selametî înşallah. Yanî me gelek kes dîtin hinek hene dibêjin esar baş in. Yanî şekirê buha Wellahî hene ê buha hene ê erzan hene. Her însan li gor taqeta xwe. Aha rehmel bavê her yek û şiklekî difiroşe. Û çek jî nefsa meselê. Nefsa meselê ye hey giran. Tu çi karî dikî sûkê? Wellahî ez bîdaqa difiroşim. Ê dewletê tê tê nayê bîra te rokê hat vê dekê li mir biştexin. Yanî evana. Ê ya nasîb ne? Ev ya nasîb e. Ey dewlet. Wellahî şixul baten şixulê wê kêm e. Şixul tune yî. Enu cayîze li vir dernakevin. Heme li derve derkevin. Te fêm kir? Erê a rehme li bavê te. Li wir derkeve, li vir dernakeve. Heme şamê nû nizam kî dekê derbê mezin heme li wir derkeve. Yana firing ma firing heme li vê dekê. Pişt piştê firata vir. Ev in. Û şixul kêm e ji ber wilo. Ka tu çi hêvî dikî di vê cejnê de? Vê eyda han hêviya te ji bo mentiqê û ji bo pêkhateyên mentiqê bi kurdê wê, bi erebê, siryanê wê tu çi hêvî dikî? Hemû jî baş in elhemdulillah û înşallah li vê dekê hemû bi tîfaq in û giş hevalê hev in û giş yek in dest dikin înşallah. Sax be. Ser serê min. Înşallah her sal bi kêf û xweşî ev cejn li ser te û li ser deverê dibe. Ser we jî gişa û xêr û selamet û bi xêra we û çîka we jî û xurtbûna we û zilambûna we bijî. Qurban. Ser serê min. Sax be. Merheba ji te re. Gelkî bi xêr serçava ahlen we sahlen. Cejna te pîroz be. A te jî sab rehma Xwedê li dê bavê te, Xwedê te biwefqî înşallah. Gelek spas. Mamoste ev rojê berî cejnê ne. Çûn û hatina bajar tevgereke zêde heye. Amadekariyên xelkê li gorî dîtina te ji bo pêşwazîkirina vê rojê çawa yî? Xwedê bi rastî kêm hebkî ber ku hebkî esar hebkî buha ne. Tev û roj alem her yek dor îmkaniyatê xwe hezriya xwe dike zarokê xwe re hek kulîçe be, hek şekirek be, bi diyafeta eydê be. Fe alem gişt pê re dibe bes her yek û hesib îmkaniyatê xwe. Bi rastî esar hebkî bilind e. Yanî hazirkirin ew hazirkirin e lê meselen her yek li gorî derfetê xwe, li gorî îmkaniyatê xwe xwe hazir kiriye. Rast e, bi debit wilo tişkî wilo baş e. Bes a tişkî gelkî baş ez dixwazim bêjim ev efa ku derket ji îdareyê badira gelkî qenc bû ez gelkî wa dişekirînim. Eyd bû di cem alemê zarokên xelkê belkî mezlûm bûn, belkî berî bûn, tişkî wan hevşa tune vatibûn girtin. Ev efa derket tişkî gelkî baş bû. Eyd li cem xelkê bû di eyd bi rastî kêfa alemê gelkî pê tê. Badira gelkî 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 qenc bû bi rastî. Yanî tu erênî dibînî ev efa ku ji rêveberiyê derket berî cejnê xelk weke istiqrarekê weke rehetiyekê li ba xelkê. Bi rastî ev efû bi zanebûn derket tişkî gelkî baş bû alem bendî zarokê xwe bûn, bendî bi ahlê xwe bûn, birê xwe bûn, xalê xwe bûn. Ev ev efû jî derket bi rastî tişkî gelkî baş bû, gelkî baş bû. Mamoste temenê te baş heyî te 60 derbas kiriye li gor tê xuyakirin. Em dixwazin nas bikin cejnê berê wê ana hinek lo muqareneyekê tu ji me re bide. Berê rûdûr mebda el muqarene gelkî zehmet e. Yanî bi hedar mujtemen hebû mujtemekî hedarî nema berê tenûr bûn. Niha tu vê hera xerbî gişî bigere dê tenûr tê tune ne. Xelk ji nanê xwe dibin firna. Bes berê alem mesen êvara eyda berî digo roja kulîça, roja çekşwê, roja di a eydê bû pîrek harê digan hevdû rojê kulîça li malkê çêdikin. Tişkî gelkî xweş bû bi rastî. Yanî ev ev tu qûsana winda bûne ana? Xwedê teqrîben winda bûn gelkî kêm bûn. Hene hene bes gelkî gelkî kêm bûne. Bi îtîbar mujtemek bû mujtemekî bajarê medenî belkî li gunda tişkî wilo hebe mal bajêr tune niha zehmet e. Te dî berê gelek çûn û hatin jî hebû. Yanî belkî zilamê harê we hev digirt, mal bi mal digeriyan. Ev seqafet, ev çandaya hîna heyî û çi ehmiya wê hebû meselen yanî çi girîngiya wê yekê hebû? Dimnê hara min hat bajarê Qamşl hara xerbî min. Sibaha eydê cîranê min tên cem min. Dimnê bînaya me heft heşt mal in em dirin cem hevdu malo malo em digerin wek berî bi rastî. Û hîna digerin. Ev jî ev jî dan û stendinê xurt dike, hevaltî, biratî, dostaniyê xurt dike. Ev ev tiştekî erênî nava civakê. Gelkî baş e ême li hara min ha, li hara xerbî min heta niha ev tişt heye. Roja eydê em digihên hevdu, heft heşt malê di bînayê de, em dirin cem hevdu rûnên herkê deh deqakî mala kişa digerim û dadikevin. Baş e. Di nav xortê me de ana ev tiştaya kêm bûye mamoste? Xwedê ne kêm bûye, nav nav xorta de nemayî jî kêm e. Yani mimkin ha zûle bêjim yek min bikenê yani o ca her mala cîrana û her li wir rûnê wilo tune merheba merheba ho tune. Dem xorta. Çi bêjî bo xorta? Ez temînê dikim xorta vegerin ber ku firokrê tişkî ev tişkî me girêdayî bi şexsiya me girêdayî bi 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 mucûda me girêdayî ke miletê kurd em berê çû mala malo digeriyan ê min tê bîra min ev çûkanî te anî bîra min li gundê me te'likê var vêdekê li hidûdê Qamişo de yîn em malo malo digeriyan em çûn mala rûniştin me dixwar jî her malkê em çûnê birinc bû tirşka fasolya me dixwar em çûn mala di mala di heft heşt mal bin te'likê gundê me çûçik bû em çûn her malkê me dixwar mala di mala di heta me xilas kir. Yanî ev yekaya elaqeta civakê xurt dike. Delîl digot û em bûn yek, em bûn malik, em bûn ehl. Madem me xwarina hevdu xwar, bûn muheremata, bû aîle, bû em dost û nasê hevdu ne. Dibêjin di cejna de yan jî di rojê pîroz de, di eyda de gerek e tu yekî dilmayî bin, tu her wî însanî bisamihîne, tu wî razî bike. Ev yekaya çawayî? Xwedê gelkî baş e ew xwe. Mişkile mujteme bûyî mujtemekî îstihlakî fe eleqat îctîmaî gelkî kêm bûn lilesef yanî ez mixabin ez gelkî naxwazim vê bêjim eleqat îctîmaî ne bira ji birê xwe xeyidî bira ji apê xwe xeyidî xal ji layê xwe xwe xeyidî dê ji layê xwe xeyidî fe ez hevêdar im di vê eydê de firsetek bi îtîbar ev efû am derket û eyd jî hat milet li hevdû vegere xem tê de telefon kir hevdû vekirin herin cem hevdû ji hevdû melo ji hevdû kêm nabe ebeden jî gelkî baş e bi rastî. Jixwe yanî ana em di hundirê Sûrî de pêkhateyên Kurd hene, Ereb hene, Siryan hene em bi hev re cejnê xwe pîroz dikin. Dewleta yanî em jî misilman in. Ev rojana rojên pîroz in ba me. Derdorên me jî Iraq be, Tirkî be, Urdun be. Yanî ev jî misilman in. Wê ew jî va roja pîroz wê ew jî bi hev re em ê cejnê xwe elan bikin yan jî min bi hev re bikin. Dewleta Tirk dewleteke cîran e, bi navê Îslamê ban dike. Di van rojê pîroz de jî yanî mesela beriya çend roja li Kobanê dîsa seyarak hedef girt. Yanî ji bo wê jî tu çi hêvî dike ji bo mentiqa me, ji bo civaka me, ji bo pêkhateyê me yê deverê? Ez hêvîdar im emin û emanek û selamek vê mentiqê giştikê çêdibe. Em jî miletê Kurd ji heqê me em ji xwe bieyşin wek xwe, wek xeyrî miletê xwe, wek ereba, wek tirka, pirta bi cîranê me. Mesela tirka, mesela islamê wîna islamkî siyasî derewa dike yanî ti mislimantiya wîna tune derewa dike Erdogan yanî. Bes em Kurd fiilen em hêvîdar in. Aşîtîk çêbê, silmik çêbê, danûstandik nexa me û mileta çêbê, em ê dora me hek ereb bê, siryan bên, tirk bê, firs bê, ti mişke tune yanî. Gava mirov li hevdu bi rastî xweşî dikeve nav alemê de û eyda mirov dibe eyd nabê ne eydê feîzen divê xweşîk çêbê înşallah. Bi xêr û silamet. Siheta te xweş. Cejna te pîroz bi careke din her sal bi ser te û bi ser miletê me û cîhanê de bi xêr û silamet were. Xêr û ser çava hatin ya alewsalen eyda we gişa pîroz be. Gelek spas ji bo te. Alewsalen ser çavê te. Merhaba ji te re. Ser serê me. Tu çawa yê? Sax be. Cejna te pîroz be. Cejna we hemiya jî pîroz be û a miletê Kurd tevayî spasiya we dikim. Kam destpêkê te nas bikin. Navê min Rêzan Bedran ji bajarê Qamişlo ji Lêliyê me. Baş e. Rêzan, ez dibînim tevgereke xurt di hundirê bajarê Qamişlo de çêbûye. Ev jî rojê berî cejnê ne. Hereke çawa ye, ewlehî çawa ye, amadekariyên xelkê bi çi rengî ne Rêzan? Ê bi Xwedê her sal ev karê me ye. Ê dibe ber meselen berî eydê, cejnê bi isbu'kê bi heftîkê. Xelk ji gunda dadikevin, xelk ji bajara tevlî hev dibin, tên kar û çika xwe dikin, gi hesabê cejna xwe bikin, çin ji goştê xwe bikirin, çin ji şekir û diyafa xwe bikirin, ji bo hesabê cejnê bikin. Ev tişkî pir baş e. Yanî em dinerin gi cejn rast e ne wek wa demê bi pêş e, bi çikî kêmanî hene li cem me, kêm bûyî yanî cejne. Bi sebebê meşakilê dinyayê, bi sebebê ewda'ê dinyayê piçikî li cem me kêm bûye ev tişta ya. Bes lê em dixwazin ku gi cejn wek hemû salê çû gi vegere wek zemanê berê. Kêf û şahî, kêfa dayika bê, kêfa bav û xorta bê yanî tevgerek xweş çêbibe. Te ewlehiya deverê çawa dibînî Rêzan? Xwedê Ewlehî pir baş e yanî em dibînin ev îro meselen li serê 15 20 roa yanî emn û istiqrar heye, eman heye. Yanî hewaciz pirtir bûne. Ekîd e. Ev aya tişkî ekîd e. Tim berî cejnê bi 15 20 roja wek dibêje herekakî emnî çêdibe, emn û istiqrarê çêdikin ji bo xatirê meşakil çênebe. Hesabê cejnê dikin, seyterê xwe tên datînin, hesabê wek meşakil û şera dikin. Em spasiya wan jî dikin ser vî tiştê ku dikin ji vî welatî re. Baş e. Te berê xwe dayî bazarê, te şêraniya xwe wekî din diyafa xwe te kiriye, es'ar çawa bûn, baş bûn, ne baş bûn? Bi Xwedê es'ar tu bêjî nebêjî es'ar biha ne. Yanî heyî bi erzanî û heyî bi bihayî jî. Piçkî meselen di îsal de es'ar biha ye. Hêviya me ew e, hêviya me li ser daxil e, xaric e efwen. Çi kesê heye malbatek wîna, çi kesê heye xortek wîna li derve heye, tişkî ji war şîni gi alîkarî kê bi miletê xwe û xwediyê xwe re dike go gi vê cejna xwe wek dibêje digîni serî. Çi bi diyafa xwe be, çi bi goştê xwe be, çi bi her tiştê xwe be yanî pê radibe. Rêzan hîna wek berê meselen cîran digerin elaqat te dî cejn mirov hev bisamihînê, mirov here ba hev, serdana hev bike. Hîna ev çandaya di nava civaka me de heye ya jî kêm bûyî va salê dawî? Ê bi xwedê evaya tişkî muhim e, evaya evaya çi cejna heye gerek ev tişkî sereke be. Bizzat di va salê ana de yanî em dinerin weda ewda xerab e, lazim e tesamuh hebe, lazim e teayuş ke wek em ê bêjin bi hevdû re îro li cejn tê. Meselan îro menatiqê me giş bûne bînaye. Em ê bêjin. Cîran nema bi ser cîran de dire, dost, ehbab, bira. Ev tişkî ne baş e. Ev tişkî ne baş e gava ku. Eleqat xurt nabe, kêm dibe. Ekîd, ekîd gava ku eleqat kêm dibe, sîlet rehm kêm dibe. Wextê îro em li hevdû bigerin, cîran her cem cîran, dost û ehbabê xwe li hevdû bigerin, ev tişkî pir baş e. Wek dibêje roja tesamihê ye, roja her yekî ji hevdû bisamihîne, li hevdû vegerin, çi cîran be, çi bira be, çi xwedî be, çi xwih bira yanî ev kesê wilo lazim e tesamih çêbibe ku gi piçkî eleqat û teayîş û wek dibêje pirtir bibe di vî welatî de. Daxwaza me giş ev e ji xwe. Yanî mînaka wê jî meselen Rêveberiya Xweser gelek kes curm kiribûn, sûc kiribûn, di vê cejnê de ew samihandin efwek pê derxistin. Tu wê çawa dibînî? Bi Xwedê ev tiştkî pir baş e. Îro me me bihîst got ino efûk derketiye ji bo va mesacîna. Ev ya tişt pir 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 baş e yanî ino gelek kes hene meselen di hepsa de ne, zindana de ne, wextê ev efû derdikeve lazim ew jî li xwe vegerin. Ino meselen tesamih çêbibe, ji va extaê xwe vegerin, eleqat û tesalih çêbibe, em tişkî wilo dixwazin yanî û kêfa va dayîka jî bê çi ji vê di ber vê cejnê de meselen ev ev çika ku derket ev efwa ku derket kêfa hemû xelkê were û em daxwaziya me jî çi ye ku em bi hevdû re teayîş bin çi ereb çi kurd çi siryan ino tirkî de ji me vî karê xwe berde bela xwe ji vî welatî veke. Em piçkî bi hevdû re bieyîşin. Qey ev çend sal mayî di dinyayê de em piçkî bi hevdû re em bibînin wek zemanê berê ku gi ev dinya xweş bibe. Çi hêvî dike ji bo pêkhateyên deverê, ji bo mentiqa me, ji bo rêveberiya xweser? Hêviya te çi yî di vê cejnê de? Ê bi Xwedê hêviya me çi? Hêviya me pir bi rêveberiya xweser û di welatê me de ku gi em li hevdû rûnên, em li hevdû bikin, em tesamûh bi dest biratî milik bin, destik bin di van demê wilo de. Leno ku bi Xwedê ku em nebin yek. Bi hevdû re wê şixulê me pir zehmet be û daxwaziya me ew e ku gi em bi hevdû re yek bin. Saeta te xweş. Em spasiya we jî dikin. Cejna te pîroz be. Cejna we jî Her sal pîroz ser be. deverê û ser cîhanê dê bi xêr û silamet be. Sax be. Cejna we hemiya jî pîroz be. Spasiya qenata we dikim. Merheba Yadê. Ehla û sehla. Cejna te pîroz be. Ya we jî. Sax be. Te şekerê xwe kirî? Erê wela. Çawa ye? Es'ar bi dilê te bûn inşallah. Xwedê es'ar gelekî bilind bû. Bi nisbeyî ji par re na wela es'ar gelekî bilind e. Yanî Erê wela. gelek firq heyî ji. Ferq gelekî heyî jî wela. Wela gelek ferq heye. Çawa ye? Es'ar îsal çawa bûn mesela? Tu ji me re hinek mîsala bide. Xwedê biha bû. Es'ar gelekî biha bû. Yanî kîloa şekir kêmî 50 hezarî tune ye ne? Erê eh ekîd e. Baş e. Wekî din ka hereket çawa ye, haziriya xelkê ji bo cejnê çawa ye? Xwedê xelk xelk ser hewalata yanî ê hewalat hebin wê bikin ê hewalat neb Xwedê zehmet li ser xelkê. Baş e. Zarokê te jî hene? Esarê cilê zaroka çawa ne? Xwedê ew jî agir in. Gişî bi dolaran e û gişî bi yani di kîja di mehele dibê wê bê dolar. Yekî wela heta ra dibê me ne ser dolar in. Em qisim bi yewmî dişuxulin, qisim cem îdara zatiyê dişuxulin. Îdara zatiyê milyonkî dide. Yanî ev milyon têra lipsa yekê yekê. Têra lipsa yekî. Îca ê ku zarokî ji derve hebin piçikekî hema xwe debirîn xwe dimeşîne. Erê erê wele. Yadê em piçikî vegerin bi dawî di cejnê berê û cejnê ana çi ferq û cudabûn di navbera we de heye? Xwedê berî berî bê ez mê bi Xwedê yani ana ez muzefa dewletê bûm û radibê me bi gelekî taban bû bes wellahî zanim xaniyê xwe ji ratibê xwe kirî. Me me qerdek dikişandin me çîk dikirin wedê me gelekî baş. Perê Sûrî bi qîmet bûn. Qîmet bû erkî. Ana dolar buha bûyê. Erê wallah. Perê Sûrî bê qîmet bûn. Erê wallah perê Sûrî yek carî. Ez behsa adat û teqalîda dikim. No adatê berê çawa bûn yê ana çawa bûn. Tedî berê rojên kulîça hebûn û cila hebûn, jin li hev kom dibûn. Ana xelk Hîn temessukê di wa teqalîda dikin. Yanî mala go yanî eyd bê divê go kulîça. Ehem şî kulîçe ye. Malik tune bi kulîça çênake. Îca hinek hinek kulîçe diemînin hinek hema ala qedil halo go dibêjin meşînin û wilo ye. Yanî hîna wek berê çûn û hatin gera zaroka û îdiyê hev didin hîn ev tişta ya heye. Hîn xelk hij hev dikin, hîn xelk dirin cem hev û hevalê me hene û ehlê me hene û him dirin cem hev û wezmet tesîra ser mehebeta xelkê nekiriye. Piçkî wilo kêm. Ev jî tişkî erênî ye yanî meselen tu yek tu cîranê xwe dilê we ji hev mabe û di rojên eydê de hev bisamihînin. Tearif xurtir dibe. Ekîd ana eyda yanî ku ez û meselen birê xwe jî ji hevdu qeydim û ez û xwe xwe roja eydê ekîd. Dil safîkirinê. Ekîd e eywa. Tu cîranê xwe jî elaqatê we xurtir dibin. Elaqatê min û cîranê min gelekî xurt û baş in. Ana bi nizbê min ez ereb im ha. Ez Zimanê te Kurdî bes xalanê min xalanê min kurmanc in bes wellahî tu ferq nav min û ereba û kurmanca tune yek carê min giş Ez vê bêyekê em rabûn û em xwedî bûn û mezin bûn û em biran û ebeden tu ferq cem me tune Wê xurtir bibe inşallah ev biratî. Kêfa zaroka di cejnê de çawa ye yadê? Kêfa zaroka te dî cejn tê zarok xwe hazir dikin û berê cilê xwe de tanîn ber serê xwe. Ew teqalîdê berê te dî zarok di eydê digerin û Wew ferha eydê hîn heye hîn heye erê wela hîn heye ebeden ebeden hîn heye û zarok tesîr ser zaroka yekcarî nekir tesîr ser malbat kir ino wextê iqtisadî yanî wextê iqtisadî bes ta zarok zarok hîn wilo wek berê Ya dêm têdê wextê te nabin tu çi hêvî dike hêvî dike di vê cejnê de çi hêviya te heye ji bo mentiqa me Ji bo pêkhateyên me yê tê de. Layê me, hêviya me ino emn û eman hebe. Hemû tişt em karin derbas bikin. Bes emn û eman hebe ev ehem çi ye. Gelek spas ji bo te. Her sal bi xêr û xweşî bi ser te û bi ser cîhanê diwere. Xwedê ji we razî bû sax be Rabbî. Gelek spas. Belê. Belê bînerên me atmosfera cejnê herekeyeke pir xurt li cejnê heye. Xelkê amadekariyên xwe kirine li gorî îmkaniyatên xwe bînerên me yanî şekrê erzan heye ê buha heye cil jî heman tişt bînerên me lê li vir xelkê hêvî kir ku cejnê bên bibin cejnê aramî, aştî, wekhevî her wiha bibe cejna yekîtiya xelkên deverê ku her sal bi kêf û xweşî li ser xelkê re derbas bibe ji xwe ev biryara efû ye ku ji rêveberiya xweser derketiye gelek kesan Ev biryar erênî dît û spasiya rêveberiyê kirin bînerên me. Em jî dibêjin cejna we pîroz be, her sal bi kêf û xweşî di ser temaşevan û cîhanê re derbas be bînerên me. Hûn bimînin di xweşiyê de.